Rojavayê Kurdistanê şoreşa pêk hatiye û pêk tê bi reng û xweşikbûna jinê ye. Ji ber hunermend, şoreşger, mîmar, pêşengê vê şoreşê jin e. Huner hest û rih e, giyan û fikr e. Ango yekgirtina hest û raman e, huner ji bo mirovahiyê qada herî yekem a afirandinê ye. Her roj heştê Adarê, her roj tekoşîn û berxwedan e. Jin bi axê re hîn zêdetir mijûl dibe. Ev têkilî bi xwe ke dayîne. Di navbera jin û xwezayê de girêdaneke gerdûnî heye. Huner bi xwe rê û rêbazeke lêgera heqîqetê ye. Ger li ser vê esasê em heqîqeta huner û hunermendan bigirin dest, em ê bigihêjin rastiya civakbûn û mirovan. Jin dijî û jiyanê birêve dibe. Heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê li we pîroz be.